Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro helbestvanê Kurd Merwan Şêxê ye. Merwan bi zimanê Erebî dinîvisîne û heta niha yanî demek salin dirêj ku helbestê dinîvisîne lê heta niha tenê yek pirtûk sala 1999 de pirtûka wî ya helbesta çap bûye. Em ê ji nêzîkayî îro hem Merwan Şêxê hem jî berhemdariya wî ya di warê helbestê de hem jî Rewşa van salê dawiyê ku Rojava tê re derbas dibe, guhertinên ku çêbûn, dîtinên wî ser van guhertinan îro li bernameyê de pê re li ser van mijaran bidin û bistînin. Tu bi xêrê hatî bernameyê Merwan. Ser çawa Evdirehîm. Destpêkê em ê çend pirsê xwe derbarê jînanîgariya te de tu li ku Çêbûyî tu li ku hatiyî dinyayê her çendî ez bersiva hinek wan pirsa zanim jî ji ber ku tu hinkî ji me re behsa Amûdê û ji dayikbûna xwe û çêbûna xwe û çi heta niha wilo ji zarotiya te ter mayî. Helîm yanî tu zanî tu hevalê zarotiya min bû. Belê. Me emrê xweşik pev re qedand. Warê kar de, warê dibistanê de em pev re bûn. Warê nivîsandinê de em pev re bûn. Ez sala 1966 çêbûm ji dayika xwe li bajarê Amûdê. Me xwendinê xwe tev delbûr temam kirin. Piştî beklorya mistin ez çûm em belewela bûn. Tu çû cama û xortê me ji belewela bûn. Ez çûm maheda a mualmîna. Sala xelas kir û mamê ji talîmê re. Nivîsandin heştê de me dest pê kir. Seberî nivîsandinê bi ser hêdî hêdî min dev ji te bernadin ser wê meselê. Ji bo mesela te xwendina di wek dibê peymanga amadekirina a mamosteyan te xwend piştî wê jî yekser tu bû mamoste ya tu navber di wê derê de? Wê wê çaxê min ji dev berda ratibê maaşê wan kêm bû gilkî. Min zehmet bû çima re. Min xise çûm Beyrûdê. Çûm Beyrûdê min kar kir di pirtûkeke mucellak jêr digot Menaber Seqafiye. Ha te ji bo kar çû Beyrûdê. Çûm bişoxil min nikarîbû. Yanî mamoste maaşê gilk kêm bû min nikarîbû. Ya bise berî berî em herin Beyrûdê û em dest bi karê wê bikin ez ê çend pirsê di jî di derbarê Mana te ya li Amûdê wilo bû. Tê bîra min jî ku yanî te hinekî zû dest bi mesela helbestê û tiştên wiha kir. Demek dirêj çêbûyî ku te dest pê kir. Ti bûyer yan jî serpêhatî wilo di bala te de hene di zarotiya te de ku hişt ku tu berê xwe bide nivîsandina helbestê ya wilo ya hema wilo lê hat û te dest pê kir. Ez karim ji te re bêjim berî helbestê ez biştexilim yanî ser malbata xwe ez biştexilim. Gotî zanê em malek em du oda daişin. Em 11 kuflet bûn. Gişa nexwend. 11 ji dê bavek. Min tenê xwend. Wê çaxê ev elektrîk tune bû jî. Ew çira bûn tê bîra te. Go ew pirbûna zaroka dindir dim nikarî bixwendaya. Go radzam şev ez tenê serîm ber wê çirayê û min dixwend. Kêfam ji xwendinê re dihat gilkî. Ê sebeb çi bû golo tev da nexwend min ev fêm nekir çima? Dikiyan bi klorya dikiyan niha temam nedikirin. Yan bavê te wilo gelkî guh nedida mesela ka bixwînin nexwînin. Wan nedixwend Helîm. Wan nedixwend. Giş giyan bi klorya jî bes temam nekirin nexwendin. Yanî min tenê xelas kir. Ez jî belkî yanî wek dibêje da nûsandina min bi hevalê gişî xwende re bû. Ê wana hevalê wan belkî heval yanî dora xwe dilîzin ber war gelkî biçûkanî ya dihêl te temam bik ya dihêl bisekinin. Alaqatê min danûstandina min wek mişter got giş bi xwende ve yanî ez bû tu bû Ismaîl bû Abdulkadir bû Abdulatif bû Luqman bû me gişa me me dixwend û xwendinê min qate bûn gilkî ji wê çaxê. Him me dixwend û him me dinivîsand. Ji wê çaxê de kalkê min jî rehma Xwedê lê be mele bû. Alem dialimandin Qur'anê. Bavê bavê te bavê bavê me. Tiyat. Bavê bavê min malê ew dialimandin. Kêfa min wê çaxê ji Qur'anê jî hat. Yani ez ser sî ez ji malê tenê min ser sî dixwend. Ji wê çaxê hêrfam çû ser xwendinê. Min xwend û piştî wek mişter got yani berî bekloriya de tê bîra te û tê bîra me tev de jî û ez wî bizikirîn mana Ustad Cemîl Darî Allah yezkuru bil xêr wek dibî erebî û Ustad Masûm bû û cîlê berê Mihemed Efîf bû Ehmed Husênî Mamosta Ehmed giş yanî em bi dû wan de bûn me riya wan girt. Amûdê jî tu zanim bingeha seqafetê giştî de ye roşenbîrî giş di Amûdê de bûn. Fe me jî hez kir. Me nivîsan wê çaxê. Her yek warek girte, warê wê çaxê çîrokê girt, min warê helbestê min girt Îsmaîl Luqman. Ez bêjim qey wê çaxê her yek me jî xisûsiya xwe çêkir tê de. Rast e lê te behsa malbatê kir. Li wê derê te got kalkê min mele bû vê bala min kişand. Mesela sînema Amûdê jî bi navê bavê te dihat naskirin. Yani ev layê mela çima wilo kirî sînema li bajarekî bi navî bê naskirin ev mesele çawa çêbû? Bavê min di sînema çixulî, bavê min yek tenê bû Helîm. Yek tenê bû. Di sînema de wê derî sînema çixulî. Yek yanî yek tenê bû û heyf hilanî wî 11 zarok çêkir. Erê. Fe sînema çixulî bavê min riyadî bû jî. Tê bîra te yanî riyadî bû Hemil Esqal û Kemal Etsam gişê ji sînema hez kir wê çaxê û delalî bû ji zanî tenê çi delalî bû. Fakat tişkê ji te bêjim Helîm yanî heta ez mezin bûm jî min nizanî bavê min însankî mesela mêşkir e wala Quranê dixwîne. Min lê nimûne dît şev sînema bû û bi ro ez jî li medreseyê bûm em çola bûm me dixwend me piştî wê wê de min nas kir bavê mêj dike û rojî digire û dûrî ye van çiqî min nizanî bû ebeden. Rastî min bavê xwe nedît. Ez bawer dikim gelek ji ehlê Amûdê jî wî nas dikin wek sînema bi navê Îsamê dihat Sînema navê bû lê li devê derî bû gişa dihat digot Îsam min derbas kir Îsam wilo bû giş Îsamê bû devê derî. Nav nav giş navê wî derketibû. Lê di eynî wext di bavê te wilo yanî ew mesela dîndariyê ji kalkê xwe ji bavê xwe biribû. Bavê xwe girt heta ana jî. Yani min nizanîbû. Ji tevdê min nizanîbû dîndarê bayê min. Digot xwe bayê min bi rastî yani wek bi erebî dibê zehrane bû, ê riyadî bû, sînema bes bayê min dîndar bû gilkî jî. Min nizanîbû wela. Û lê ew hezkirina xwendinê û tiştên wiha wilo li ba wî ne ew qasê te bêtir li ba kalkê te bû ew. Kalkê me gilkî bû. Kalkê me gilkî ji xwendinê hez dikir. Gelek elimandin Amûdê yanî heta file û misilman tev de elimandin. File tê bi min dît file dihatin cem dixwendin Quranê hurûfa. Wê çaxê min jî min ji xwendinê hez kir gilkî û min ji te re got. Ê xwendina te jî yanî ne aliyê olî dînî bû bêtir ber bi edeb û wêjeyê û tiştên wiha. Belê ne min ji te re got yanî hevaltî dora xwe dilîze. Yanî hevalê got me pev wê çaxê me hevalên pev re bû giş giş bi aliyê xwendinê çûn. Û giş bi aliyê nivîsandinê çûn. Û me bi rastî me tev da nivîsan û ez qey em tev bi ser ketin jî. Mamosteya Cemîlê Darî jî bi me re ketibû belê feqîro. Erê wala. Bi deha çîrok û helbest diçûn ber destê wî û nema di ber re digiya ku wan serrast bikin. Erê. Cemîl tavay bi me re hebû bi rastî. Û fêda wî jî li me hebû. Yanî belkî wî jî ez ê qey hij bêtir em hezê xwendinê bikin. Ê ji wî nifşê hanê yanî niha piştî derbasbûna van sala wilo. Ez tê bîra min hejmarek mezin bû yanî lê ez niha çavê xwe digerînim belkî du heb sê heb man dewam dikin ya jî agahiyê min melûmatê min li ser wan kêm in. Rast e wela giş yanî tu bi cîkî ket Ebdulqadir Mûsa bi cîkî ket Ebdultîf bi cîkî ket Luqman Mehmûd bi cîkî ket ê ê yanî ê cilê xwe min bêjin ê min re ez qey ez û Îsmaîl mabûn. Ê di cilê me de Îsmaîl û Welîd Husênî me. Welîd Husênî jî şwêkar e ne ne dinivîsan. Ev di Amûdê de man cilê me. Ê di giş belewela bûn. Ê baş e. Em giyabûn derekê lê sekinî bûn ku yanî te dixwest li vê derê tu kar bibîne nebû tu çû Libnanê. Wa xuyayê te xwe berda nav Yanî karê rojnamegeriya a Libnanê. Menabir Seqafiyê çi bû? Rojname bû, kovar bû? Na, kovar bû. Her çend rojan her meh derdiket. Min sê meha kar bi wan kir wê çaxê ez giyam yanî şoqê bizê di eyamê Mucella Naqid de bû tê bîra te wê çaxê min dibû jî neşir dikirim dinivîsan. Ez giyam wan ecwayê wan ê bi sê meha Ê wilo zû zû bi zû bi rehetî te karîbû kar bidî ta li wê derê? Ez cara ez giyam wan yanî ez sê roja ma min kar dît. Kar wê çaxê min pirtûka xwe jî derxistibû û ez giyam wek dibê ecwayê wan î seqafî. Yanî vê rê bêtir li ber te vekir. Vê jî rê vekir ji min re berê wela û bi rastî jî min xwe ezbat kir bi xwendina xwe û bi musîk çêkir wê dekê jî. Femgirtin ez bi wan re mam sê meha Helîm bêriya Amûdê kir. Nikarîbû. Ê bêtir kî bûn ew nivîskarên ku di wir de kar dikirin yan jî helbestvan, şair? Şoqê Bizeh ez pê re bûm. Yehya Cabir ez giyamê, Yusuf Biz ez giyamê yê, Hemed Elî Şemsedîn bû, Ensî Elhac bû. Ez giyam tev de gişa wê dikê, wê çaxê di nihar dişixulî. Ez giyam wan di cewê wan de bûm. Cewek xweş bû refahî bû gilkî. Pis min nikarîbû ji te rê Amûdê, ê ya va Amûdê bixwazin qey zehmet dûrî wê here. Min nikarîbû dûrî Amûdê biçe ma. Ê bes yanî dawiya dawî kar kar jî mesela ew. Rojnamak ya jî kovarek wilo mehane û çandî û wêjeyî û got helbestvanek yan şairek kar tê kar bike tiştekî wiha li Amûdê tune bû. Axa me hebû. Axa me hebû, hevalê me hebûn, nizam. Ez girêdayîm bi Amûdê gulkî. Yani di vê çaxê ana du piştî vê şoreşê te dît bê alim çiqî dûr ketin ez kum nakim ez nikarim. Nikam dûrî vir herim. Ez min got jî derbarê ez wek masîm ez qeyz derkim ez ê bifetisim. Ez ê bikim birim. Ê piştî tu vegeriya Amûdê te çi kir? Ez vegeriyam car dî dibistanê. Dibistanê û Wek mamoste te kar kir? Wek mamoste min zimanê erebî îstîlam kir. Ez malmê taban mamostiya me çi Sefa çenda? Biladi em ê ibtidayî yani ê sefa û heta yekî heta şirekê. Ê min ez roj ez hatim min zimanê erebî da. Li gor xwendina mûçika min min sifir 56 erebî îstîlam kir. Heta em erebî da. Yani sef nedan dan kitim sefa de. Bes zimanê erebî tenê dida. Û piştî deh salkê jî wek min ji te got ev mesela bi erebî digot riwat ev ê zarokê ku dinivîsînin me ew girtin û me ew derbandin yanî. Ew zarokê xwedî behremendî xwedî mewhîbe xwedî imkan ku karin helbesta û tişta binivîsînin. Ez li dibistana digeriyam me wanîn. Medresak çêbû xaş bû wilo li cem me. Ê dinivîsînin, ê dirisimandin, ulûm hebû, riyadiyat hebû, komputer hebû, heme made hebûn. Em medresa digeriyan û me zarokên xwe didan hev. Ê mewhîbê wan hebin û me ew derbandin. Kîja salê dest vî karî kir, kengî dest pê kir? Di 2000. Ê çi hişt ku tu berê xwe bide karekî bi vî rengî? Karê min. Karê min û û li cem me musabeqatê riwada hebûn berê. Sikin ew musabeqatê riwada çilo çêdibûn? Ser mistewa Amûdê çêdibû. Ew pêşbirk bûn di navbera şagirta de kî ji wan wê bi ser keve, kî ji wan xwedî mewhîbe yê, xwedî talent e divê. Berê. Îca ser Amûdê çêdibû. Ser dibistanê Amûdê tev de. Dûr em diçûn ser dibistanê kantonê gişî. Gol wir ji derdiketin diçûn ser mistewa Sûrî gişî. Ser Sûrî derdiketin derdiketin ji derve. Fe her sal me ev ê helbestvan ew amade dikirin, hazir dikirin. Derdiketin timî cem derdiketin derdiketin xaric Qutar. Yani ser Sûrî distandin. Bi sinekî wilo balkêş jî yanî ma merov dikare helbestvana şaira çê bike. Na timî vê dibêjim yanî ez ez ne wan çê dikim herîm. Ez timî dibêjim ev wek gulekê ne ew darekê ne ez wan av didim bes. Ew zarokana yanî mewhîbê şe'r timî cem yanî me ne mewhîbe bin nikar binivîsîne. Wexta ku ez wî tînim ez wî dalimînim çilo bike. Yanî çilo gotinê pêş xe paş xîne çilo suret suretê şe'rî bi erebî dibêjin çilo birukibîn van sureta çek terkîb sure şe'rîye teqdîm û te'xîr ez wî dalimîm yanî bi erebî ji te bêjim hendese. Hendeset luğa. Luğa daim çilo bihendisînin vê van gotinê ku datînin. Ev karê me ev bû, me şiraf ser wan dikir. Ê ma pîvana we miqyasê we çi bû ku ev zarok mesele mewhîba wî ya ji tale xwedî talent e ev na. Yanî pîvan çi bû we? Belê em nem digot em dibistana digeriyan. Min ê meselen gotinek helbestvan daniya helbestî daniya helbestek daniya ser lewhê. Min digot binivîsîn ser nemetê vê helbestê binivîsînin. Wê binivîsandana xuya bûn gotinê yanî zarokê gotinê xurt bi xuya bûn. Ma û dîtin me derdixistin. Û ê ji hemû sala ji yekê heta şeşa? Na, çar pênc şeş tenê bûn. Çar pênc şeş tenê me da wan. Û nizam ez wê qey ez fiqê û zarokê ana tilabê min giyanê mezin bûne ê ce piştî bi kuya standinê cemaet ji mubdehînan gilkî jî. Ê ana piştî ku we wan tanî çend sala çiqas demê û hûn bi wan re diman heta ku diçû? Îca mişkîla min ê Sûrî çawa bû Helîm? Teyt em karim bibêjin yanî fesl hebû di navbeyna îbtîdayê û îdadî de. Ez bi erebî ji te re bêjim belkî bêtir fêm bi. Yanî seretayî û amadekarî wilo em bêjin di nav her du konaxa de ye. Yanî seretayî yek heta şeş û amade. Amadekarî ji hefta heta karê niha bû. Digiya hefta û pêvê Ew nima û îhtîmam nema hebû li cem wan. Ew zarokana dadiketin. Çima? İhtimam tune bû digiya tê berê tela hebû, şevî bê ev tiştê wan hebûn. Şevî bê ne wek tela, tela îhtîmama wê bêtir li şevî bû. Nema guh didan wan piştî seretayî ya îbtîdayî xelas dikirin. Ew dikirin behsî û dikirin şevî bê bi van tişta ew dibirin. Nema bi zaroktî li wan dinerîn. Fe êm min çilo dikir? Ew zarokê ku diçûn medrese amadekariya dua ez diçûm cem wan malê, min ji wan birnedida. Heta ana ez bi wan re me yanî yani zarok min hinek yani cama û hîn ez bi wan re me. Ez di wan de me. Û ew tên cem me ez dirim ba wan. Herê var mesela şivêrkê ez dirim cem zarok zarokê xwe. Em pev rû dinêrin tiştexilên. Me he kitêb da, pirtûk me da wan, em ji wan re tiştexilî. Ê di nav van zarokan de heta niha wilo ê got serpêhatiya te bi war çawa bû? Yanî ke ji wan zarokan derket û dû re bû xwedî berhem, xwedî pirtûk, xwedî helb yan jî. Ne ji te re yanî heta niha bi kilorên hûn dinivîsînin. Yanî mesela berhema va ez nikarim berhema derxim, berhem zehmet bûn tu zanî. Derxistina berhema bê çi ezab e. Ez dibêjim ana berhemê wan hene ku ez. Ji tunebûna imkanên aborî yan tunebûna pera dibêjin. Berê ew jî wek halê min in bi si yanî ez dibêjim qey ana karim kitêba derxin û ez ez yanî ez wek dibê ez wasiq im gilkî jî xurt in û ne kêmî min in ew zarokana. Mezin bûn nema ji wan timî dibêjim zarok in bes mezin bûne ana. Ê wextê ku ew mezin bûn ha zarokên biçûkên nû li ber destê te hene ya na? Berê hîn jî hene. Ana hîn jî hene. Ê herî mezin niha çend salî ne yan jî kîja? Giyane cama. Giyane cama. Û ê ana nuh piştî şoreşê dibistan tît welaî xirbitî nima tiştana niman. Bes ez digerim yanî ez digerim ez wan tînim cem xwe. Ez dewan birnadim. Ê ji bo te jî mesele ana di nivîsandina helbestê de no tu niha te ev pirtûk çap kir û vayî zêdî mesele em bêjin 15 16 sala zêdî 16 sala çêbû ku hîn heta niha berhemek te yî din dernekirî. Sebeb tenê aborî yan? Wela aborî ye hevalê Helîm. Ez zan çima aborî ye. Ev jî tê bîre toxta me me pirtûk derdixistin. Rehmetê min Şe'el Temo diriya rabta kawa misqefîn li Kurd derxist min wê çaxê. Ewî derxist û cê pê vê yani ana çar kitêbê min hene muxtê min hene cihaz in. Bes zehmet yani 100000 ji min lazim e. Ez derxim û giş xisarê. Ne ne fîdayê tune ye xisarê ji min re. Fe ez li hêvî min heta tiştek yani vê fitra dawî ez min ji te got ez Yekîtiya Nivîskarê Kurdê Sûrî şaxê Amûdê min girtiye û endamê rêveberiyê min jî û rewşen Yekîtiya Rewşenbîrê Kantona Cezîrê jî ez tê de me. Hêkî ji bo Yekîtiya Nivîskarên Kurd û şaxê Amûdê wilo bêtir tu bi rê ve dibî wilo. Dikare hinkî behsa wê bike, avabûna wê, projeyê we, meşrûeyê we çi ne û çi dikin? Ev mesele ji ku hat, çawa çêbû? Ev yekîtî wexta çêbû li Qamişlo carekê em çûn em deh heb ji Amûdê çûn. Ez û Smaîl û xortê min nivîsîn hevalê me. Daryos bû, Zexaros bû, Zeynep Xoca bû, Şanaz Diqorê bû, Amir Firso bû. Em nav pir nêz dikam gişa bizikirînim. Fe em çûn wexta em rûniştin min li ciwa nerî Helîm 150 insan kes hatibûn. Min li wan nerî Yani ev 20 salê min 25 salê min ez nivîsîm 30 salê min di beledê. Li wan derve ez kesî nas nakim. Ne rewşenbîrî ne, ne nivîskar in. Min ji wan got em me got em ê derkevin nima karin temam bikin di kongir de bû. Te texmîn dikir 15 bîstek bin yanî yan çilo? Min digot yanî kesê bên êz wan nas kim. Min ji te got em di vê kantonê de ne li Cizîrê de ne. 30 salê me bi nivîsîn em gişa nas kim, gişa bi nas kim, me navê bîst. Wexta min wan erî bi rastî ez veciniqîm. Kiş ne kuta bin, ne nivîskar in. Fem ba me gişa xwe derxistin herî Amûdê me got em nikarin. Piştî xilas kirin me got em nikarin. Min Dîlawer dît min got Dîlawer mamosta Dîlawer min got min e em nikarin bi te kar bikin illa kesê pirtûkî hebe. Nivîskar pirtûkî tune be divê neyê vê yekîtiyê. Yekê pirtûkî hebe ew meşrûê wî jî hebe wek wek dê pirtûk ne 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 çap kirî bijî. Destnivîs mextût. Em karin lêm nerin jî li jinakê me lêm nerin ku hêja be em ê bînin yekîtiyê. Em ser vî tiştî tefiqîn û me ser vî tiştî ava kir. Ew kesên siyasî teamilî yanî wexta min dîtin ji dema berdan wek ke wek şeq wek ehzaba şeqek min bixistin. Taban fikrê wan siyasî bû bêtir jî û ji xwe re yekîtîk çêkirin bes ne bi navê xwe çê ne bi navê me çêkirin. Ewil bi navê me kar bikirana. Piştî çand çandê şand dûm wan û dan me kur nekin me li hev nekir. Lê fikrê wan siyasî bû ne ne rewşenbîrî bû. Û bû du perçe. Bû du perçe. Wan bi navê Yekîtiya Kurdistanê çêkir. Em bi navê Yekîtiya Xwenî Kurdê Sûrî man. Û kesê man giş me re ê pirtûk xwedî pirtûk bûn xwedî berhem bûn. Ew perçebûn tenê li navendê li merkezê li Qamişlo çêbû ya li Amûdê? Li Amûdê jî. Li Amûdê jî Amûdê em yek bûn birayê Helîm. Em her di hem yek bûn. Destek bûn. Lê no berî ev yekîtî çêbê me li Amûdê rabitet muteqefîn Kurd me çêkir. Nefsa wan xurt e. Me berdewam kir xweş û me ka Rehmetî Hesen Dirê'î ji me re bû me me pir xweş dewam pêr kir. û me dengek pê xist. Ev yekîtî çi bû? Got kam bî tev dam bin bi îtîbar yekîtîk firetir e. Û ev mişwan rolo gotê min got em nikarin bor kar bikin karek siyasî be. Divê em bor kar bikin karek rewşenbîrî be, nivîskarî be û misteqil be, serxwe be. Ne bi serxwe be ez kar nakim te re. Û wilo bû. Û heta niha tiştê ku vê yekîtiyê kir yanî em bêjin li navendê jî ya jî li Amûdê jî bi taybetî we çi kiriye heta niha? Kar pir me kirin. Gavê pir baş me avêtin. Yanî ez kar Wek çi mesela? Ez kar kişter bêjim ku tê çîrokê dinivîsîne û roja çîrokê li ciyanê gişî tune bû. Ne wilo? Roja çîroka kurdî. E, me çê kir. Me me dengek jêr çê kir, me rokek 26 mehê me kir roja çîroka kurdî her çar parçeyê Kurdistanê. Wan pê rabûn, sala duayî sal pê rabûn carî. Me ev çê kir. Ji xeynî wisa ev şevhêrkê me çê dikirin, rûniştinê me çê dikirin, em ardê me çê dikirin, mesrehî me çê dikirin. Heta ne berdewam in karê me. Me ê mesele ji alîkî di Yekîtiya Nivîskarê Kurd heye û tu dibê şaxê û şaxê wê Amûdê mes tu bi rê ve dibû lo û ji aliyê din dijî tu dibê imkanên aborî rê nadim ku ez pirtûkekê çap bikim. Ka ev çawa çêbû? Got, na neşteryan Yekîtî pirtûk ji me xwestin. Herî ku bixwaz pirtûkê ew jî û hevalê min ê din ê Yekîtiya Roşinbîra jî. Ew jî pirtûkê dixwaz ji bo çap bikin. Me dewam bû got êş min firstir hene. Kesin hene pirtûkê xwe ticayî dernexistin di nav me de bûn. Me ew bi dan pêş min got yanî firstinên ji me. Me dixwest ew jî tişkî xwe derxin wek ew jî muanê wek min nebînin vê êşê. Bi rastî me bi xwe wilo got ji bê Mosûdî Dilewar. Ê bera ji bo te jî ji bo wan jî bê derxistin ma. Wila ez hêvî min nizam belkî ez bidim wan. Yanî car dî Yekîtiya Roşinbîr a îro wal vê dem ana roşnawan heyî ji bo wilo car dî gerek. Ji bo çapkirina pirtûkan lê heta niha wek yekîtî yan jî wek sazî û heta niha ti pirtûk çap nekirine. Nêzîkayî me derxînin lê ino wê çand ji me re çand û huner wê ew ji me re çand bike û kovara me jî ji niha û sersalê wê derkeve kovarek me 120 pelê 60 kurdî 60 erebî. Bi her du zimana. E bi her du zimana. Û wê her çiqasî derkeve ew kovar? Niha ana me kiriye her sê meha. Navê kovarê çi ye? Nivîskar. Belê. Yanî ev kovar wê bi awayekî bi her du zimana û bi navê Yekîtiya Nivîskarê Kurd derkeve. Belê. Lê tu di planên we de tu mesela avakirina weşanxaneyan yan jî dûrê neşir yan jî tiştên wiha bi vî rengî li ber destê we niha tune ne wilo ji bo çareserkirina mesela mesela çapkirina pirtûkên bi kêmaniyê bi kêmaniyê endamên we endamên Berê berê ana niha min ne miştir got yani ana deh pirtûka dixwazin çap bikin. Miştir got min got min dan pêş evê kesê pirtûkê wan tune yek car. Min dixwest ew dirxîn. Çandê xwe dayî ber me, çand û huner, ji me re van pirtûka çap bike. Fey min got min got ew firstirin ji me. Yani kesên hene di nav me din pirtûkê wan hene bes hîç çap nekirine. Min got ji wan re derke firstirin belkî ew jî wek me 20 sala bîn bê pirtûk bînin. Em yani mecal ji min re heye ez karim yani wek min got alaqatê min ji derve pir heye. Pirsek din li ser Yekîtiya Nivîskarê Kurd min ê kiriba. Yanî çima wilo çarçovayê teng ma di hundir Qamişlo, Amûdê yan jî Cizîrê de? Çima yanî li ser sewiya Rojava hemûyî te hemûyî jî tune. Mesela tu bêje Kobanê, Efrînê ew ji derveyî meseleyê ne. Çima? Eywa yanî ez vê peyvê berî min te kibar. Em dixwazin bikin yanî zirf nexweş in. Zirf we şerê ana çê dibe em nikarin bikin Kobanê û Efrînê û em rûnên û şaxekê ava bikin. Ji bo wilo yanî ew bi xwe di programê me de em ava bikin. Bawer dikim rê di navbera Qamişlo û Kobanê de vekirî. Niha ana xweş bûyî, fitra dayî xweş bûyî piştî. Yanî tu planê we hene ku. Belê. Heyî em jî yanî yekîtî jî here û rewşenbîrî jî yekîtiya rewşenbîrê bi îtîbar her du kar dikim. Her du jî wê herin û yekî şax li wir ava bibe. Û Efrînê li pêşiya me maye ew jî dixwazin wê de ava bikin. Wan li vê derê te behsa hezkirina xwe ya ji Amûdê kir û mana te ya li wê derê wilo. Niha di vê dema dawiyê de pir guhertin çêbûn yanî. Destpêkê ez dixwazim em hîn piçkî din vegerin paş de. Ez bawer dikim tu wê çaxê jî li Amûdê bû 2004 û serhildana 12 Adarê wilo. Çi ji wan rojan hat bala te dimaye? Em pêşî behsa 12 Adarê 2004 bikin. Yani tu tu ça çavdêriya te jêr çawa bû? Tu li ku bûyî? Te çi kir? Tu çawa dît ew tevger? Ez jî di wê rojê di nav wan de bûm. Min digot qey yanî tixyîrek li pêşiya me yî. Bi rastî ez bi hêvî bûm. Min digot ew sûdî şev ket yanî bes kesî piştgirtiya me negirt wê çaxê. Em tenê man û em ketin jî. Dû dê ca rejîm me vala bû yek bi yek. Bes hêvîk min tê de hebû min digot qey wê çaxê çilo bû jê birayê Herêm. Tê bîra te Amerîka jî li Iraqê bû wê çaxê. Erê. Ê min digot qey heval me hene wê kes pişta me bigirin. Ez ne qey ji vê jî em derketin û şoreşekî efayî bû. Em giş derketin ji qehr û dexta ser ser nefsa me. Em giş derketin. Biz ve mirî. Zû ve mirî. Ê çima çima wilo zû ve mirî yani? Ne min got kesî kesî piştgirtiya me negirt. Kesî piştgirtiya me negirt û gişa xwe ji me vekişan vê dawiyê. Kesin xortin mane vê bi halê xwe û hatin girtin û û îtîqalat çêbûn û girtinî çêbû û lêxistin çêbû. Bes yanî ez min qey wek erebî dibêjin niwatik sewra bû çaxê. Wê çaxê got piştgirtiya me hebaya wê Sûrî biqilbiya giş. Û ti eleqa yan jî têkilî di navbera 12 Adara 2004 de û 2011 de tiştê got Sûrî hemî çêbû. Ê got destpêkê bi navê şoreşê hat naskirin dûr jî niha Mirov nizane çi navî lê bike yanî ev rewşa nû ti eleqe di nav wan de heye gelo? Ew jî wek wê bû. Yanî ji destpêka wê de ne weka 12 Azarê bû. Bes 12 Adarê bêtir yanî muhreke kurdî lê bû bêtir yanî tenê di herêmên kurda de bû lê ev ser asta Sûrî hemû belav bûyî. Ez ke ez ji te ez ji te re dibêjim ke kurdî. Yanî wexta Kerdî Kurdî giş pê rabûn. Şoreşa Sûrî giş Kurd bûn. Te bala xwe dayê di Bes li Der'a dest pê kir, li Himsê dewam kir, li Li hemû derê bes qey yanî got got te mutabaat kir jî ekîd li Amûdê ji gişa bêtir pê rabûn yewmî. Bes dûr ecindat çêbûn. Ev şoreş ket xizma ecindatê xelkê de. Şoreşê lîstin, destin lê dirêj bûn. Siyasiyê me dewra xwe nelîst, heza partiyê me dewra xwe nelîstin me re. Kişef xistin giş bela kirin. Belkî ji ber wilo jî xel gelek reviyan derketin. Hêviya wan di van partiyan din ma. Ser mesela derketinê piştî wê qal bikin lê tu ti eleqê dibînî têkiliyê dibînî di navbera wê çaxê û niha de yanî mesela çend sal di navbera 2004 li vê derê jî 2011 yanî heft heşt sal hene li wê di wê navberê de. Merov dikare bê eleqa wan bi hev hebû a her dua. A 12 Adara 2004 a yanî serhildana 12 Adarê û navbera şoreşa Sûrî de a go di 2011 de çêbû. Na dizane a 12 de xas bû. Rengek xas Kurdî tenê bû. Ji wê çaxê got bi destê me bigirtana yanî kesê de wek me destê wan girt, wan destê me girta, em ê nedivî herî. Ma kê bi destê we bigirta? Yanî wekana me me bi destê ne Der'a girt, me bi destê Humus girt, me bi destê Hema girt, me bi destê Gija girt. Me piştgirtiya wan jî girt. Kesî pişta giran me negirt. Wê çaxê em tenê halê xwe man. Ji bo wilo zû bimirî. Lê dîsa jî Kurd li her deverê Sûriyê yanî ketin tevgerê de. Yanî Ji Efrînê bigir hetanî Zorava Şamê hetanî Helebê hetanî. Rengek Kurdî bû. Rengê Kurdî tenê bû. Kurdî tenê wê tiştek nakin yani em 4 milyon in. Me nikarî tiştek bikira ya. Karî bû me bihasirandana me bigirtana giş. Bes wexta got ba tev de tev bajarê Sûrî giş bana wê ne wilo baya. Û niha di van demê dawiyê de yanî yan jî ji 2011 heta niha Ji bo te çawa derbas bû? Yanî berê rejîm hebû, her tişt erebî bû, her tişt di bin kontrolê de bû, her tişt bi rengekî bû. Ji nişkê re wilo ew dibêje ew perde hat rakirin. Vê meselê ji bo te çi bi xwe re anî? Yanî wek kesekî ku mesela li Amûdê dijî û helbestê dinivîsîne û bi Bi van mijara ve mijûl e. Ez bi azadîkê hisiyam Helîm. Hûn tê bîra te ku me şevêtkek çêkire ya wek tu em diketin qebwa de û bera kes me nehesê û em dizîka bi şev derdiketin û em bi şev vedigeriyan ji bo kes me nehesê. Zan roja dua me bihesê em ê bên girtin ya me merin teheqê. Niha em bi serfirazî em navendê xwe rûdinên û zimanê xwe dipeyivên û dibistanê xwe dipeyivên û Nivîsandina me nema wek berê yanî wexta ku min nivîsan meselem ez cara tirsiyam min digot ev gotineya ez bêjim belkî gelkî wê tehdê min bikînim. Û min digot jî yanî rixmê me digot yanî cîleke cîlê me cîl di derîba gelek mezin danî Helîm. Cîlê me cîlê stînata bi erebî dibêjin ê şêstî derîba gelkî danî. Derîba partiya danî, derîba siyastê danî, derîba şoreşê danî, derîba adet û teqalîdê me danî, derîba olayê danî, derîba hemû tiştî danî me. Fe nuha ana wilo em ketin firayîkê de dibîne bi serbestî nivîsînê zimanê min xurtir bûye nima ew tirsa ji peyv em ji peyvê yanî peyva me em wexta em peyv disan tê bîra te em em ketin mecalê Suriyayetê ji bo em ne bi rastî binivîsînin. Timî tewîl di helbestê me de bû çîrokê çîrokê te giştê fitra wê fitrê tu mala xwe dî giş tewîlat tê de bûn. Ma xelfel kelam hebû bi erebî dibêjin. Me neyê gotin bi rastî daniye ye. Timî em diçûn pişt gotinê min. Min digot bera yê bixwîne pişt gotinê tiştekî yê nava min dixwazim bikînê me yê. Te'b hebû, ezab hebû, muraqebe li ser me gelkî hebû. Timî em di hala ke tirs de eyşin. Ê piştî ku ew dîwarê hanê kete û dîwarê tirsê wilo. Di qada meselan bêjin helbestê de bi, rojnamegeriyê de bi, wekî din bi, ev kesê ku bi nivîsandinê ve mijûl in, heta çi dereceyê dikarin van yanî vê seqaya hanê, van ecwayê hanê ê wilo ku tê de xwe azad dikarin bi kar bînin ji bo xizmeta nivîsandinê yanî tu derûdora xwe niha çawa dibînî? Yanî ez dibêjim hêzên hene kar dikin şer û hêzên hene dinivîsînin. Ez ê gerek piştgiriya wan bigirim. Ev qelem jî hêzek e. Ev qelemaya hêzek xurt e jî. Got ev qelemana giş bikên hev hêzek pir xurt e Welî Helîm. Kare bixeyrîn texîrata çêke. Bes ku ku qelem rastî be. Yê ne di ecenda di xidma tişkî di dibe. Divê mirovana wek ku alem xwîna xwe dirijînin divê ez jî hibra xwe birijînim. Yanî belkî ew bêtir tişt min tavin. Ezabê me fikrî ye, nefsî ye wan xwînê dirijînin. Laşê xwe didin, cesedê xwe didin. Fedê mirov piştgirtiya wan bike bi vê çikê û. Yanî piştgirî mesela em bêjin goş her du aliya hebe lê li ser mistewa berhema mesela nîtacata wilo tu dibînî di van her çar pênc sala di wilo nîtacên baş jî derketin û go layiqî vê guhertinê ya jî hêjayî vê guhertinê ne ya jî kêmanî di vî alî de heye. Li gor dîtina te çavdêriya te çawa ye? Helîm Di şoreşê de berî wê na ana ez di vê fitira şoreşê kerm iştexil nivîskar pir bûn û qelem pir bûn. Bira pir bûn nayê na bes tadil nivîsayê jî kirin. Gilkî tadil nivîsayê dikin. Çilo yanî tadil? Yanî car dê ez kulle men hebbe we deb tê nivîsînin. Yanî ra digot ta nivîs dibe helbestvan e, çîrokvan e, nizam ne wilo îlo. Ew lijneya teqîmê. Yanî hejmar zêde bû a xelkê got. Fewda kitabî çêbûyî. Fewda kitabî bes Wexta wexta me dinivîsan em difikirîn em tişkî diqedimîn îbdaekê em diqedimîn. Yani min jî ji pêş pêşrojê diqedimîn tiştên xweş. Em ne difikirîn mesela em ji îro dinivîsînin ew ya helbestekê ew çîrokê me deynin wê di cihê xwe dimire. Tiştê ana tê de yekî di cihê xwe dimire. Nakî ne ruh tê tune. Nakî rihê mirov. Yanî hek tu li hundir û tu dibêji yanî li hundirê welat li ser axa xwe yî wilo tu li ser van nivîsa tu dibêji bê bê ruh in wilo çima yanî sebeb Ne gelek e ji te re ji te re pir bûne ne gelek e wê wê dîrok bê wan fesil bike helî. Ma heta derecakê ne ne normal e adî mesela bajarokekî yan jî bajarekî wek Himsê tê bîra min 40 şair belkî zêdetir tê hebû. Ji bo Kurda çima kirî ne wilo be. 40 tê de hebû lê belkî em tenê ji wan ji wî çilî çara yan di duwa nas dikin. Ê ji bo vir jî bera wilo be. Erê bes ne tadeyê bikênin nivîsandinê. Ez vê dibêjim. Ez ne gerek yanî feslek hebe di navbeyna nivîsandin. Ne her nivîsandin nivîsandin e Helîm. Yani heyî kare binivîsîne. Tîrûnê kare binivîsîne. Bes ew nivîsandinê got piştgiriya hinka bike. Ew nivîsandina got got xidma Qediya xwe bike, ew xidma însaniyetê bike, xidma pêşberoja xwe bike, tu bimînî ev nivîskare ye yanî ma. Ne mesela ez ê binivîsînim û sibe her mesela van eyn ji te bêjim bidebt van nivîskarê Facebooka. Roj roj di roja xwe de divê bimîne. Tu dibê bandora Facebookê li ser helbestê yan jî li ser nivîsandina wêjeyê a edeb Yanî pozîtîv bû ya negatîv, erênî bû neyênî bû? Ne tev de. Çawa? Wallah her du jî hene. Hene yanî insanê ku bitabi'in hene baş jî hene û ne baş jî hene. Bes kitabê yewmî bi şekil yewmî wê dinivîsînin wê di wextê xwe de re Helîm Timî ez dibêjim dîrok. Wê bihêle wê însanê ku dinivîsî nivîsandina bi rastî û bi nivîsandina xurtbûn wê bimîne. Dîrok wan ji bîra nake. Û nivîsandinê evê rojayê wê herin bi rojê xwe re herin. Dîrok kesî ji bîra nake ala fikra ez dibêjim. Timî dibêjim. Ê bes ev peyve gelekî wilo giştî ye, am e, mesele dîrok. Ew dîrok çi ye, kî ye, pîvan çi ne, kî zane çi ye yanî. Tu nabînî hinekî ye. Dîrok yanî Ez ê binivîsînim, sib tê binivîsîne, tê ez ê di binivîsîne. Wexta ku ez ji nivîsandinê hez bikim, ez nas kim bê kî xweşik dinivîsîne, nanivîsîne. Mumkin bi dîrokek rokê binivîsînim, rokê tê dîrokê binivîsînim. Tiştê te nivîsandî bû dîrok, tiştê min nivîsand bû dîrok. Yanî ew tê bîra te û cilê me dinivîsan giş bûn dîrok, em ketin dîrokekê dana. Yanî ana wê çaxê em ser em dihatin jimartin em 10 15 heb bûn. Em man çend heb pênc heb man. Ê din bi xwe daketin. Ê bi rastî û ruhnî bi bera du nivîsandinê da ma. Û ana jî wilo yî. Îca ana bi hezara yî. Wê çaxê em hindik bûn. Ser tiliya da dijimartin. Niha bi hezara yî. Ev hezarana jî wê wê tisfê wê dîrok wan tisfê bike. Wilo namîne. Min dixwest yanî li ser vê mesela mana li hundir û derketina derve û ferq yan jî cudayiya di navbera kesê ku derketin kes ji hêla nivîsandinê ve. Tu tiştek wilo tu cudayî ferq di navbera Wan de heye kesên hundir wan bêtir nivîsandin û baş nivîsand ya kesê derketin yan ev mesele wilo ji hêla te çawa tê xuyanî kirin? Kesê ji derve ku nivîsînin bi rastî ez belkî ez ne bi çûna ji derve re bes ew jî ew xurbeta ku pê dihesin, dûrbûna pê dihesin ew jî ezabek e. Niha ew xurbetek ji derve dieyşin em xurbetek hundir dieyşin. Belkî em qehrê dibînin, em fiqriyê dibînin, em tehdayê dibînin, em Rexmê fireya li ser me çêbûyî jî bes qehrek nefsê ye. Qehra wan jî heye. Yanî ew wê qehra xwe dinivîsînin, em vê qehra xwe dinivîsînin. Ma insanê ku karib wê êşa xwe bikîne xelkê. Dibêjî her du alî hevdu temam dikin. Bitabit ez wilo dixwazim bêjim. Yanî ew jî ez nikarim bavê min wan mesela reviyan tiştên qahir belkî tiştên ev insana derkevin. Bes ew insanayê jî ew gurbeta ku pê yanî belkî ez te rê ez sê meha li Beyrûdê mam nikarî bihemilan daye. Ew gurbeta hanê spî dihesiyam. Fema balik got li nav zimankî xerîb de be û tu bi sala bimîne. Ew gurbeta han ji ji şoreşê jî xerabtir ji wan re. Pê dihesin yanî gurbet fe gurbeta xwe dinivîsînin. Ew gurbeta wî jî zaroktiya wî, axa wî, ava wî, darê wî, gulê wî van dinivîsînin. Bîranînê xwe giştî dinivîsînin. Mero dikare wilo ji te fêm bike ku yanî derketina derve bi serê xwe jî dikare bibe maddak yan jî materyalek ji bo nivîsandinê û ji bo Ji bo nivîskarekî dibe tiştekî baş bi yanî dibe tiştekî pozîtîf bi. Mirov dikare wilo. Ez karim ji te yanî misal besît ji te bêjim Selîm Berekat wilo bû. Selîm Berekat yek wilo bû ji derve eyşinir wî de. Bes zaroktiya vir giş derxist. Gotinê Kurdî derxist, bêhna Kurdî derxist. Bêhna Selîm Berekat bêhna Kurdî tê di elmê gişî bela kir. Fe ê ji derve jî kar wilo bikin. Yani huna mesela Tibê wele Mamosta Abdulkadir bê, ne hevalê Nezîr bê, ne xeyrî kitibandinê wan ne xeyrî nefsa tibê qey hîna li vir dinivîsîn, hîn wê şoreşa hundirê xwe dinivîsîn. Naxeyre zê min sanî fiskar naxeyre ebeden. Heger em mesela te dît ego ji Amûdê pir hez dikim nikarî hûn sê meha li derveyê bimama wilo. Heger em mesela çima kesê wek te ne pir in li Amûdê? Çima wilo bi seda bi hezara wilo xelk derketin wilo? Yani şîroveya te wilo tu di nav meselê de çima wilo bû? Sam Helîm zaroktiya me Amûdê axa Amûdê hez dikim, ji adatê Amûdê hez dikim, kesê Amûdê hez dikim. Nikarim ji li ber dim, nakim nikarim ji li ber dim. Ev ji bo te lê ji bo der û dorê te çima wilo kesê wilo pir ne? Min nana karim ji te re bêjim cîha. Yani ew Fiqirtiya ku mirov dibîne ana û tehdayê mirov dibîne, birçîbûna me mirov gir dibîne, welleh ana ku mirov dibîne xweşik. Kesê ji derve ê derketin ji derve hek ji bo wilo derketibin, kan rok ji roja vegerin. Bes gelek ne ji bo wilo derketin. Gelek ji zirf reviyan, ji weda reviyan. Rexmê nû wê de xweşik ka çi bi me hatî wê dem wan dixwin vedixwin. Xelayî heye. Em şoreşekê de em nikarin bêna. Birçîbûn heye em nikarin bêna. Bes axa mirov zehmet tehrîm. Yani va piştî çend sala ta tu vegeriya. Tu ji bo çi vegeriya? Tu ji bo hevala vegeriya, ji bo vê axê vegeriya. Bir mumkin ara rê ji te xweş bitin meha rê jî. Belê yanî tu mirov nikare tu welatê dinyayê çiqasî xweş bin yanî welatê xwe biguhere. Ez bawer dikim ev ê ku nû derdikevin bi hêviyên wilo pir mezin ku wê bigên cinetê ji piştî demekê wê ew jî van gotina yanî bêguman bibêjin. Lê tiştekî wilo balkêş mesela Amûdê yek ji wan bajarê wilo ku merov lê digere merov. Bandor û tesîra a koçberiyê û derketina bi qefla yanî a wê derê hinekî yanî dihêli ku merov pirs kulo bi ka hinek sebeb sedem hene ku merov baş nizane yan jî mesele çi ye. Yanî sebebê negirêdana van xelka ji xwe her yek her yek zirûfê û sebebê yê hene li balê lê Li hember mezinbûna pêlê, pêla koçberiyê û derketinê û dema mero şert û mercê vê derê der mero hinekî şaş dimînî. Yanî ev çi dihêle ewqasî xwestek li ser derketinê. Gelo yanî problema yanî pirsgirêka ku taybet heye? Ez xwam ji te re bêjim problema a taybetî esasî partiyê me bû. Tu dibêje sebebên siyasî li dû vê derketinê ne. Partiyê me hiştin ev kesana giş vehecir. Ê bes tiştekî ecêb heye ku ev kesê ku derdikevin alîgirê hemû partiyan nav wan tê dîtin. Partî reviyan heta ew reviyan. Wexta partî ku li vir bijiyane û yekîtîk çêkiran nav xwe de. Partiyên ne reviyan jî hevalê wan dîsa hene ku derdikevin dîsa jî koçber dibin yanî. Yanî ji her du ji her du aliya ji hemû aliya ew koçber tên dîtin. Ew ji her du aliya kêfxweşî jî çêbûyî. Wana fêm kirî Ewropa xweşbûnê û yanî yana heta kî mir tişteqil ji carna digirî. Dibe xweskan vegerime bêriya bajarê xwe bêriya Amûd ez qurbana axa Amûdê bim. Timî dibêjin. Fe em ji te weke ji te dibêjin pêşgira yanî sebebê esasî partî bû. Partî hişt ev kesana giş bere wela bin. Partî ku destê hev bigiran dana. Em zêdî sî partî ne. Wexta ku yani çima em nabin yek giş. Tev demê wele kesê Mal kija deverê dinyayê hemû partiyê wan yek in. İlla em. Na na tu devera tu tu millet devera hani du partî ne du partî ne sê partî ne. Ne 36 partî ne millet ki mer em em sê 4 milyon in. 36 37 partî hebe. Millet şev dixîne vana millet şev dixînin û vana ew reviyan ew li bajarê xwe neeyşîn giş derketin Kurdistanê û derketin Ewropa eyşîn ev milletana da duwan her ku dekî ê hevalê wan bi duwan Miletekî têgihiştî bû wê bêje tu reviya ez ê li ciyê xwe bim çima ez ê bidim dû te. Dema ku binêre siyasetmedarekî revok heye tu birev her lê ême li ser axa xwe me heger têgihiştinek wilo tu bêje hebe li cem vê Terbiyak siyasî rabûne terbiyak eşairî ne. Bêtir siyasî bin, pev girêdayî ne. Nikan ji dev berdin. Û heta zan bi riya wî şa ji dev bernade. Wek mişter got meselak wek meselak eşairî bi dû wan de ne. Xelas mezinê wan çû ew ê ji bidin dû. Mezinê wan tiştek ji wan nekir. Wê çi bikin wê dekê wê birevin. Xwe nadin xwe yani van kesan nika ne wan karî bû ne kar bikira û ne kar ji wan tê. Û bi rastî jî ê çûn jî ne yani ez karim piriyê wan ne ji fikrê çûn. Mirfeh bûn vê dekê halê wan xweş bûn. Wek mişter got, partiya li hev nekir reviyan. Partiya ana got partiya me yek bana û li hev bikirana ya. Got me gelekî xweş baya. Yê pir xweş baya. Baş em partî martiya deynin aliyê ez naxwazim sîra helbestê. Lewan tu ji wan kesê kêmê yê got te helbest nivîsand û tu her berdewam mal ser helbestê yanî ne çîrokê bala te kişand ne romanê bala te kişand ne jî ti cureyê din yê Debiyat her wilo berdewam yan malûmatê min agahiyê min kêm e. Na na tu rast dibêje û gelek bi diraş min hat pirsîn li Beyrûdê jî MBC ji min got yên çima helbest tenê ez naxwazim ez fire bikim û ez winda bibim. Xelas min helbest rê ixtiyar kiriye ez riya helbestê ez herim mesela rexneyê û herim mesela dîrokê û herim mesela çikin ez ê xwe bela wela bikim nav wan de. Ez nema diyekî yanî dê xelas min rê girt divê di rêya xwe ez wek dibêje îbdaa bikim tê de. Û ez dibêjim xisûsî ji xwe re çêkir û helbesta kinî gotinê me gotinê xas min çêbûn. Nikam xwe bela bikim. Gelo helbest yanî têrê dike got her tiştê got tu bixwazî tu bibêje? Wela ez dibêjim. Yanî çi hebe ez dibêjim. Carna yanî ez dibêjim jî peyvek be û gotinek be û cimlak be hemberî rûyê nayê carna. Berê rewayekê tê. Helbest niha ez helbesta piçûçik gelekî dinivîsînim. Yani ez wê gotinê gişê têm ser hev piçûçik dikim û ez derdixînim tiştek paqij yani sûretek xweşik derdixînim. Ez hemekî mezin bi neda gotina dibêjim. Li Amûdê yan jî li vê derûdorê merov dikare te dîte behsa hinek kesên ku berî mesele vî nifşî yan jî vî cîlê ku me hebûn û merov dikare di vê çarçovê de behsa Cîlaya behsa nifşan bike ku ji hevdû sûd wergirtin, fêde ji hevdû kirin wilo yan jî mirov nikare. Berê niha na mesela yani yana berê me cîlê berê me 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 ser cem tê de rabû. Cîlê berê me Hemed Efî bû. Yunus Hekîm bû, Mamoste Cemîl bû, Abdulmuqsid bû. Hemed Nûr Huseyni. Hemed Nûr Huseyni we taban mamostê me te herî xusiyayî tu bala xwedî herî wan jî xusiya xwe çêkir. Me da dû wan çi kesê ku destpêka ku dinivîsîne xeyrî xwe dinivîsîne. Heta hêdî hêdî xwe jê başqe bi xwe cuda bike û îca xwe binivîsîne. Ez dibêjim cîrê ku em pê rabûn me gişa xwe nivîsan, her yek me xwe nivîsan. Yanî Ebdilletîf xwe nivîsan, Îsmaîl xwe nivîsan, Ebdilqadir xwe nivîsan, te xwe nivîsan, min xwe nivîsan. Her yek em cuda bûn ez dibêjim jî yani tiştek baş bû. Min navê me gişa tev de derket jî wek wek cîlê berî me derket, cîlê me jî derket. Ez ser cîlê nih tirsim ku xwe derxînim, xwe dernexînim. Cilê neh winda ye ana di nav hemû tiştî de. Em ê ji vê pirsê vekirî bihêlin. Gelek spas helbestvanê Kurd Merwan Şêxê ji bo hatina te ya bernamê. Spas ji te re û ez kêfxweş bûm me bêriya te jî kiribû me hevdî di xêra vê programê. Min jî bêriya we kiribû. Gelek spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.